Ev kulindor e. Zaroktiya min anî bîra min ev e. Nizanim nayê bîra min ev çiqas sal bûye min nedîtiye. Niha dema ku em ji çiyayê Mesîf, çiyayê Sefîn vedigeriyan bi rêve min dît Kobanî anî bîra min, zaroktiya min anî bîra min. Niha em ê hêdî hêdî jê kin. Ew ya istirîn e. Yani hinekî ew e. Haya mir divê mirov destê mirov hebe wisa ew neke. Vana hemû jê dikin. Vana hemû jê dikin. Binêrin. Piştre jî piştre jî ev ya pirça wê gelekî nerm e, nazik e, hêdî hêdî vê derdorê em ê hemû jê kin. Tiliya min jî hinekî birîn kir. Strî wê jî gelekî hişk in û bibînin ev ya hemû jê radibe. Piştre nava wê gelek gelek xweşik derdikeve. Gelek caran mêşê hingiv jî tên ser rûdinin dibin tiştan jî û hingiv jî çêdikin. Temaşe dikin. Niha piştî ku we ew stirê hemû rakirin ew stiriyên stûr stûr dibînin çiqas şiklekî xweşik tê de ye. Bêhna wê jî gelekî xweş e. Piştre bibînin dîzayneke ciwan e ne? Piştre hêdî hêdî binêre vê wisa radikin. Wisa radikin. Bin hemû radibe. Bibînin û ev der tê xwarin. Baş e. Dîtin. Ev em jê re dibêjin kulondor, kulundor li Kobanî. Nizanim hûn çi jê re dibêjin. Lazê tam bikin binêrin tama wê wek haberê.